Beriya salekê rûniştvanên gundê Kêşikê ev leystigeh ji bo xwe çêkirin ku niha bûye navnîşanek civakî û werzîşî li deverê. Axa leystigehê hatiye pîlankirin bi sîstemek fermî û bi giyayê xwezayî hatiye çandin. Her wiha cihê leystikvanan û şîrovekar jî hatiye amadekirin û derdora wê bi sûrekî têlkirî hatiye girtin. Ji bo rêxistinkirina karê leystigehê bi dehan kes ji rûniştvanên gund bi yek destî ev erk dane ser milê xwe. Ev leystgeha çêbû bi alîkariya xortê me yê gund ê Kêşikê ê di hundir û de û ê ji derve. Bi rastî me gelek zehmetî kişand bes ev leystik hat cih û pêk hat û kesayetna ji mentiqê jî arî me kir. Bi rastî saziyê îdara zatî jî gelek alîkarî bi me kirin. Li ser axa leystigehê kêbirk û lehengiyên fûtbolê têne çêkirin ku niha jî lehengiyek lê tê lidarxistin û 24 tîmên gundên herêma Aliyan û deverên din tê de beşdar bûne. Leystikvan jî dibînin ku bi saya vê leystigehê ew di werzîşê de pêş ketine û gelek zehmetî û pirsgirêkên wan jî çareser bûne. Her wiha têkilî û dostanî di navbera wan de zêde bûye. Îro hatine me li vê derê li meleba Kêşikê încazeke tarîxî ye. Leystikvan û çi alî gokê ve bi rastî jî gok gelekî pêş ket. Yanî leystikvanê me bi rastî jî gelekî nedixwestin derketine ji derve. Li vê derê li meleba Kêşikê gelek girêdan çêbû û li hevgirtin çêbû. Di dema ku maçe dest pê dikin keç û xort, zarok û pîr û kal jî berê xwe didine leystikgehê û ji xwe re li leystikvanan temaşe dikin. Demên xwe li wir diborînin. Ji loma ew ji me re bi çêkirina vê leystikgehê kêfxweşiya xwe tînin ser ziman. Cihê şevbûyêrka me ye. Berê ev tiştê henê nebûn. Berê ev ne nebûn. Ha niha piştî ev mel'eb çêbûye ji par ve em em gelekî mesût in, em bi kêf in û cihê hevgirtina me ye û em li vê derê em li vê dê gundî hemû em li vê dê dicivin her êvar. Çiqa êvar em gundî li vir dicivin û ne tenê gundê me. Ev ev ferîqê muşarik hemû jî tên têne vê derê bi bi ferîqê xwe ve bi gundiyê xwe ve. Hêjayî balkişandinê ku leştigehên fermî wek ya gundê Kêşikê li bajarên mezin yên deverê wekî Dêrik, Girkêlegê, Tirbespiyê û Tilkoçer tune ne. Ji ber vê yekê rûniştivanên gundê Kêşikê bi vê hevgirtin û projeya xwe gavek berçav dane li pêş û xizmeteke mezin dane devera xwe. Ji loma ew bi hêvî ne ku saziyên werzîşî û xizmetguzarî yên Rêveberiya Xweser û rêxistinên civaka sivîl bi wan re alîkar bin da ku ev proje berdewam bike û pêş bikeve. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Herêma Aliyan.